Dembaş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî em û hîn gihiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina dîdareka taybet. Bînerên berêz, dîdara taybeta vê carê digel kesayetiyê Berinyasê Kurd, mamosta û kesayetiyê zor hêja Heval Emîn Babeşêx, endamê Mekteba Siyasî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê ye. Di vê dîdara taybet de bi anehiya Xwedê dê behsê Çûna Xwedê jê razî, wefata Xwedê jê razî cenabê Mam Celal keyn. Di vê dîdarê de em dê behs keyn, Xwedê jê razî Mam Celal çi kesayetiyek bû, Xwedê jê razî Mam Celal çi şoreşgêrek bû, çi serokkomar bû, Mam Celal çend şiya û çend rêk vekir bo yekê ku xelkek bi azadane bijît, xelkek bi azadane bîr û boçûnê xwe derbibirît. Mam Celal çend şiya û çend rêk vekir, bo wê yekê cudahî di navbeyna jin û zalamî de nebît, çi ji wergirtina postî bît yan jî di jîn û jiyarê de bît. Mam Celal çend şiya layenên Iraqî hemiya lêk nêzîk biketin, bo wê yekê ku kêşe di Iraqekê de çênebin û xelkek nebîte qurbanî. Hejmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê zor berêz hêne giftugû kirin, Kerema xwe hîn jî bînerên me bin. Mamostayê zor berêz, zor zor supas bo cenabê te ku te ev delîve daye me bo vê dîdara taybet. Zor supas bo hewe jî. Bê guman ez jî gelek gelek yê bextewer im ku evro behsê karêzmayekî siyasî mezin bikem an jî em pêk ve danûstandinê bikeyn li ser evî kesayetiya mezin. Guman tê danîne dema navê Mam Celal têt mirovê din rawestît ka dê dîv da çi bêjît, ka dê çi bêjîte vî mirovî, dê çi bêjîte vî karêzmayî, ka dê çawa şêtin wesfa wî ket îşşallah di vê dîdarê de ez bişêm pîçek xizmeta wî bikem di hatina navê wî de. Mamosta em dê behsê hindî keyn Xwedê jê razî cenabê Mam Celal wekû kesanek wekû kesayetiyek şoreşgêr. Mam Celal şiya it wextên şoreşa de, şiya il çiyay, şiya çi biketin, şiya çi peyamekê bigihîntin. Erê tinê Mam Celal serkirdeyek bû hindek kes il dîv vebûn yan jî Mam Celal tiştekî dî bû ku ji gelek ji wê mezintir bû ku tinê hindek kes il gel bin û xebatekê bikin bo azadiyeka wekî evrûke. Destpêkê min divêt têbîniyeke biçûk ez him bo hewa û bo bînera jî bideme diyarkirin ku ez bi emrî hevçerxê Mam Celal nebûyme. Tamam. We şoreş û û li çiyayê jî Hevalê nêzîkê Mam Celal nebûyme. Bes ez şêm wekû endamekî êketî we wekû kesekî nêzîkî bitiriş sîh salî ez dibêjim sîh sal bitir ku li gel êketî û bi rêya êketî min kesayetiya Mam Celal niyasî ez şêm. Û di heman dem de cenabê te di gel kar kiriye jî. Bêguman êk ji wan kesa bûyme hemîşe min xwe dîtiye kesekî nêzîkî Mam Celal we Gelek tişt jî min li ser jiyana Mam Celaliyê xwîn dît û min guhdariya gelek kesaya kirî ku nêzîkî Mam Celal bûyne. Hevalê tu yêt, hevalê tu yêt yêt zarokîniyê bûyne, hevalê tu yêt karê siyasî bûyne, hevalê tu yêt wê şoreşê bûyne ew şoreşa tu dikeye behs. Wa ez dê di vê qonaxê de, di vê qonaxa danûstandina me de bêguman Ez dê palpiştiyeke baş bi wan jê derakim, wan serçava kim. Ew tiştê ku dinyayê li ser nivîsera li ser nivîsîn an jî biyografên muteber û muteref li ser nivîsîn û ew tiştê min jî dîtîn. Bo min Mam Celal şoreşgêrekî şoreşgêr û siyasetmedarekî mezin bû. Ez şêm ez şêm jî Wisa bi dema diyar kirin, wisa bi dema xuya kirin ku Mam Celal, Mam Celal diyarde bûye. Halet nebûye. Diyarde bûye Mam Celal. Ew jî we we dete xuya kirin an jî eve ev diyarde çawa ev kese çawa diselmînit, çawa îsbat diket ku diyarde bûye. Ew Rewşa ku Mam Celal tê re derbas bûy û ew qonaxê di wî dest bi şoreşê kirî bi rastî wisa yê di asan nebûyne. We ew bîr û boçon. Yê bo şoreşa kurdî û piştevanîkirin û bergirîkirin dakokîkirin ji mafêt rewayêt miletê kurd, Mam Celal bû bi şêwazekî nû, bi şêwazekî siyasî îna pêş û ew bû encamê wî wî şêwazê nû û wî şêwazê siyasiyê wê qonaxê ke bo wê qonaxê gelek gelek yê nû bû, encamê hindê jî Şoreşa nû dest pê kir sala 1975 ê bi serkirdatiya Mam Celal. Mamosta, Mam Celal di wî wextî de cenabê te got tiştekî hindê bi sanahî nebûye yanî ku tu bêjî ez dê serkirdayetî yan dê şoreşekê berpa kim. Bi hember di vê gavê de, hember ku vê gavê kesanek heye meselan gelek kesan hene bi şoreşgêr xwe dete niyasîn û xwe li qelem detin. Dê çi cudahiyekê Tu bînî di wextekî hosayê bi zehmet de hem ber hizbek yan em bijîn her hem ber hikûmetekê çi hikûmeta Be'z bît yan êk dûf êkê evê çûyî bîtin di wî wextî de şoreşê û xebatê bikey û fikra azadiyê der em bêjîn belav bikey û di vê gavê de kesatiyê wî wextî heta çêd bû çend zehmettir bû ku heta kesayetiyê vî wextî çêd bîtin. Bi dîtina min ez dê careke dî dubare kim. Serkirdayetîkirina şoreşê, biryardan ku tu şoreşê bikey, et wî wextî de wisaya asan nebûye. Ew nebûye hemî kesî şiyaya serkirdayetiya şoreşê biket. Çimku ev rûke gelek kes şêt zûtirîn wext bibîte tiştên mezin bes wî wext. Bi dîtina min ev rojî ne. Yanî wisa asan nîne. Serkirdayetîkirina şoreşa an jî Îdaredana mileta, hukimranî, şêwazê hukimraniyê wisa yê bi asan nîne. Li Rojhilata Naverast û mumkin e li Iraqê û heta hedekî jî li Herêma Kurdistanê mumkin e li hindek ciha bi asanî bibînin. Bi dîtina min berpirsatiyeke geleke mezin e, wezîrekî azayetî bo divêt. Fe Mam Celal ev sîfatine hemî di Mam Celal de hebûn. Mam Celal kesekê roşenbîr bû. Mam Celal kesekê aza bû û Mam Celal biryar jî dida. Mam Celal kesekê dûrbîn bû û ji ber wêkî jî di wan qonaxêt sext de, wan qonaxêt nexweş de Mam Celal şiya serkirdatiya şoreş, şoreşeke serkeftî biket. Û Mam Celal bi harîkariya hevalêt xwe û bi êketî Şiya dakokiyeke baş jî ji mafêt rewayêt miletê Kurd biket. Wê şiya wel yekêtî biket ku yekêtî bibite beşekî serekî ji bizava rizgarîxwaza gelê Kurd. We ew bizava rizgarîxwaza gelê Kurd we Yekêtî Niştîmanî Kurdistanî bû amilê serekî ku li dinyayê jî şoreşa Kurdî we qeziya Kurdî. Pirsgirêka kurdî bû babetekî serekî li navendên siyasî û navendên zanistî û çarçêweyekî him siyasî û mirovî jî de temaşey qeziya kurdî hate kirin. Û Mam Celal dîd û boçonêt Mam Celal wekû ew jêderêt min xwendît, ew kesêt min gudariyê min gudariyê kirîş nêzîk ve dîd û boçonêt Mam Celal, ew danûstandinêt Mam Celal li gel hevalêt xwe kirînit, di qonaxêt Di qonaxê destpêka şoreşê de piraniya dîd û boçonêt Mam Celal yê rast bûn û Mam Celal biryar li wextê durist yê dayî. Biryar çunke wisa ye, divêt pêdivî wextê xwe diket, divêt di wextê xwe de tu biryarê bidey. Mam Celal şiyaye ewî ewî erkî cîbicî biket û şiyaye bi rengekî gelekî serkeftî serkirdatiya şoreşê biket û serkirdatiya milmilanê siyasî biket û tiştekî gelekê sirûştiyê jî di nav siyasetê de milmilanê di nav xwe jî têne pêş. Milmilanê di nav xwe jî têne pêş û di nav wan milmilanêya jî de Mam Celalê serkeftî bûye. Mam Celal wekû serkirdekî siyasî, wekû kesekî dûrbîn biryara dayî. Wekû kesekî dûrbîn temaşê şoreşêya kirî. Wa gelek nimûne jî dê hebin ku em bişên bikeyne behs, Mam Celal çendê dûrbîn bûye û em mumkin e di mijara xwe de em bikeyne behs. Mamosta, yanî kesekî wisa dûrbîn bît, siyasetmedar bît, mirovekî rewşenbîr bît, mirovek bîtin hemî tiştên ku dilê te dixwazît ku rêvebirina welatî di dev vî hebin û şoreşgêr bît. Çawa ev mirove hosa çêdibin? Yanî çenda bi zehmet e heta ev mirove hosa xwe dirist biketin, hosa qiyada miletekî biket. Bît hinda bi sanahî nebît, kesek hebît gelek wextayê çêbûyîn şoreşgêr tinê ye. Serperiştiya şoreşekî ya kirî ku çekî bi tenê dinyasî. Bes Mam Celal hem çek jî niyasî, hem qelem jî niyasî, hem azadî jî niyasî, hem siyaset û û û diplomatî jî karê xwe hate kirin û ev tişte hemî niyasîn. Çenda bi zehmet e heta ev kesa hosa çêd bin. Ez min nevêt du hindek peyva an jî hindek hindek qonaxa dubare bikeme ve. Bo min We nek her bo min belku bo gelek kesatî kesatiyê dinyayê, mêjû mêjûnasê dinyayê û yê tirêma Kurdistanê jî Mam Celal him kesekî karêzmayekî şoreşgêr, siyasî, roşenbîr we serkirdatiya şoreşekê ya kirî şoreşeke çekdar ke mafekî rewa bûye. Ew nebûye miletê Kurd hiş Tundûtîjiyê kiriye, hiş şerî kiriye ku viyaye şerî biket, nexêr, lê bes çareke dî nebûye. Berevanî li xwe kiriye. Berevaniya ji xwe kirî û ewî wextî jî ew berevanî tiştekî rewa bûye û hemî wextiya jî hemî wexta jî berevanî tiştekî karekî rewa ye lê şêwazê berevaniyê dimînet. Mam Celal şiya evê tewafiqê di xwe de dirust ket. Di Mam Celal de wekû roşenbîr, wekû serkirdekî meydanî, serkirdekî î serbazî, wekû diplomat jî bo melûmat. Çunke Mam Celal ew nebû her hema li Kurdistanê û nav şoreşê û li nav pêşmergey serkirdatiya şera kiriye an jî îdaredana şera kiriye, belkû gelek cewlatê diplomasî jî yê dikirîn. Wekû diplomatek jî Mam Celal yê hatiye nasîn û di wan qonaxa de belkû belkû diploma diplomatekî zîrek jî yê hatiye li qelemdan. Fe mesela kesayetiya Mam Celal bo me wekû êketî an jî bo min. Ez hêvî dikim miletê me welê bêt ku gelek siyasiyên zîrek têda durist bên و siyaset ew nîne hema Wekû gelek carî li vê devera Rojhilata Naverastê te diyarkirin siyasî ew nîne hema her êkî hebit siyasî ye. Siyaset bi dîtina min berî hemî tiştî siyaset zanist e, siyaset siyaset rewişt e, siyaset berpirsayetiyeke mezin e, siyaset erk e. Vêca qonax û dever bo deverê ferq in. Yanî tu li wextê tu bêjî salê heftî, 75ê û 76ê Siyasî û serkirdêt êketî ewî wextî reftarêt wanê çawa bûn, bîrkirina wana çawa bû, ewî wextî bê guman ferqeş noke. Tu noke berpirsî jiyana xelkê, tu berpirsî ji av û kehreb û xedemata bo xelkê. Belê belê tu yanî hukimraniyeke hukimraniyeke cora û cor ye geleke berfireh. Vêca bi dîtina bi dîtina min karê siyasî an jî siyasî, Yê noke bi gelekê ferqe ji wî wextî. Mam Celal êk ji wan kesa bo pêşbîniya evê rojêya kirî, pêşbîniya serhildan û roja ku dê hêt, em dê berpirsatiya vî xelkî wergirîn. We Mam Celal dîd û bo çonêt wî jî bo vê qonaxa piştî serhildanê ya wê kê bûye, dîd û bo çona wî ew bû ku vêtî em lezê bikeyn, Damezrandina dam û dezgehê di hikûmetê we ew bû bîroka Mam Celal bû, bîroka êketî bû ew projê perleman û hikûmet û ku em bibîne xudanê di hikûmeta xwe. Û ev e jî ya va ez dikeme behs ew hikûmete jî ewî wextî bo hindê bû we li hemî dinyayê jî hikûmet bo hindê ye ku xizmeta xelkê biket. Mamosta Mam Celal çend şiya et wextê şoreşê de wextê bertengiyê wextê rêk û rêbar et em bêjîn ber miletê Kurd et girtî bûn. Çend şiya wî wextî de dengê wê xedrê wê zulmê ewa li Kurda tête kirin bigehîn te cîhanê çinku et nivîsînê Xwedê jê razî Mam Celal de zor hatiye diyarkirin ku Mam Celal çûye Welata geriyaye bû yekê ku dengê Kurda bigehînîtin ser wê zulmê ewa li Kurda tête kirin, bigehînte welatên cîhanî yên zilhêz bû yekê ku harîkar bin bo doza rewaya miletê Kurd. Ewî wextî biryar wisa bû an jî kar wisa pêdivî kir wî rengî kar bête kirin him el Kurdistanê berdewamî bi şoreşê bête dan و. şoreş jî bête kirin. Şoreşa çekdarî و Mam Celal û jimarek ji hevalêt xwe li Ewropa û dinyayê jî bi taybet ew welatêt ku id bayexdar bi rojhilata naverast û û bi bizava rizgarîxwazî bizava rizgarîxwaza gelê Kurd an jî bi doza Kurdî li wan welata bizaveke diplomasî jî bikin. و Mam ez şêm bêjim Mam Celal bû êk Mam Celal bû êk ji wan serkirde ku wekû diplomatek li dinyayê jî geriya و doza Kurdî و meanatêt miletê Kurd, meanat û measatêt miletê Kurd digihandine dinyayê bi taybet wan welata ew welatêt ku di îtarekî siyasî û û însanî de temaşeyî an jî seht kirine qeziya Kurdî. Ve ewan li wî wextî jî ew wekû te bi xwe jî te kiriye behs Mam Celal welê hatibû bibû kesayetiyeke bi navûdeng li wan navenda. و Mam Celal gelek kesayetiyê dinyayê jî yê bi navûdeng yê dîtîn, yê niyasîn و behsê qeziya Kurdî jî kirîn û em çend çend nimûneka jî bînîn yanî ke vê dumahiyê min Dokument û an jî nifşê duê wan siyasiya keldef me kiriye behs. Bi hukmê ew fetra ez li Almanya nwênerê Yekêtî Niştîmanî Kurdistanî bûm û gelek carî li Broksil û Ferensa jî me siyasî dîtin ew siyasiyê dikût muhtem bi qeziya Kurdî. Li ser mustewayê Ewropayê me bi xwe dîtîn ku cihê cihê destê an jî cihê karê diplomasiyê Mam Celaliyê de diyar bo nimûne êk ji wan welata Almanya ye. و salê şêsta tewacida Mam Celal li Almanya hebûye bo heman mebest, bo gihandina deng û rengê Kurda. و gelek bîrewerî jî Mam Celal bi xwe jî yê dikirîne behs û yê dihatîne nivîsîn و heta vê dumahiyê jî êk ji wan kesayetiyê êk ji wan rojnamenivîsên Elmaniyê dostê dostê Mam Celal ku mabû heta berî çend saleka jî gelek carî dikete behs wextê cara êkê li Berlîn dîtî و piştî hingî çawa Mam Celal Willy Brandt dît ku wî wextî Willy Brandt Willy Brandt serokê hikûmeta ya Berlîn bû. Çi rengî dît û heta piştî hingî Willy Brandt bû rawêjkarê Almanya jî. Wa Helmut Schmidt wa gelek kesayetiyê dî li Almanya. Nifşê duê yê wan e. Wa carekê Helmut Helmut Schmidt jî li munasebekê Me dît biraderekî ji yek ji wan kesên partiya Helmut Schmidt ke Partiya Sosyal Demokrata Almanya ye, gotiye ev kese nwênerê Yekêtî Niştîmanî Kurdistanî ye û yê Kurd e. Yekser yekser gote min Talabanî bû serok. Gotî min dît Talabanî me bi dizî ve dît bes me dît jî Talabanî bû serok. Ev yek ji wan bîrewerî ye. Piştî hingî jî her wezîr xariciyê heman heman partiyê yê Sosyal Demokrata Almanya ew bi xwe hate def Mam Celal û gotî min eve cara êkê ye ez te dibînim cenabê serokî eve cara êkê ez te dibînim bes et nav partiya me de ez gênc bûm et hate behskirin behsê qeziya Kurda hate kirin we êk ji wan kesatiyê ku navê wî hat navê te bû. Û bê guman jî wekû min bihîstî, wekû gelek mêjûnasa û rojnamenivîsa jî li ser bizava diplomasiya Mam Celal nivîsî, li Ferensa jî Franso Mitterrand û partiya Franso Mitterrand û û Daniel Mitterrand evan jî eve kesêt nêzîkêt Mam Celal bûn û Mam Celal li berdewamî evê dîtîn min her dubare gelek ya hatiye behskirin li navendên me yên siyasiyên Yekêtî û navendên siyasî yên Kurda û rojnamenivîs û û mêjûnivîsa jî behsê Mam Celal û Brîtanya dikin û vê dumahiyê jî doza Kurdî bi başî jî ço gihişte navendên Emerîkî jî û li deverê jî bêguman diplomasiya Kurdî û bi taybet Mam Celal yanî heke bête bîra me jî mimkin e ne gelek dûr bit yanî piştî serhildanê Wextê li wî demî Turkot Ozal serokê serokê Tirkiya bû. Mam Celal tebeniya projekî gelekî muhîm kir, gelekî girîng kir و îhtîmameke geleke baş jî ewî wextî pî projeyê hate dan û peywendiyê Mam Celal, Mam Celal şiya و gelek mihawle jî kirin ku doza Kurdî li Kurdistana Tirkiya li gel Turkot Ozal projekî gelekî baş û gelek qonaxê baş jî hatine birîn. Ew jî eve jî diplomasiyeke, eve jî delîlê hindê ye ku Mam Celal kesekî diplomasiyê zîrek bû و kesekî dûrbîn bû و ji ber wê kê jî êkiş êkiş biwarêt ew şoreşa ku Mam Celal serkirdatî dikir kire karê kirine karê diplomasî و ew û heta vê dumahiyê jî piştî Mam Celal bûye serok komar em dişên peyva George Bush baş li bîra min e wextê Mam Celal pêşwaziya Mam Celal kirî li Koçka Spî wekû serok komarê Iraqê gelek bi ciwanî medhêt Mam Celal kir. Zor giring e. Mamosta, gelek kes dibêjin bûna Xwedê jê razî Mam Celal bû serokkomar xewin bû. Ez nabînim xewin bû. Bû, ez dibînim wextê kesek kar biketin, xebatê biketin, kesek hosa rewşenbîr bîtin, bawerî bi hebûnê hebît, xewin nîne bigehîte armanca. Û Mam Celal geşte wê ya wî û miletê Kurd hemiyê bû kirî. Pisyar li vêrê ew e, Mam Celal çend şiya li Bexda kurdbûnê biket û hukmekî adil jî biket wekû serokkomar ne wekû tenê kurd. Kurde jî teman dim de bes kurdekê serokkomar e. Çend şiya va herduka biket. Mam Celal ep dîtina min êkiş serokkomarêt serkeftiyêt mêjûa damezrandina dewleta Iraqî bûye. و êkiş serokkomarêt xoş xoştivî û mu'tebera ne her bes il nav miletê kurd belku il nav sunna û şîa û pêkhatê diyêt Iraqê jî. Wa weku ez ji Mam Celal têgihiştîm wextê Mam Celal razî bûy an jî viyay bite serokkomar il Bexda, Bo hindê nebû ku Mam Celal postê serokkomarî bi tenê wergirit. Mam Celal gelek gelek armanc hebûn. Mam Celal wekû min wekû gelek carî min tekîd kirî kesekî dûrbîn bû. Hebûna Mam Celal li Bexda wekû serokkomar mebestê serekî ew bû Parastina Herêma Kurdistanê bû, berjewend nwênerayetîkirina berjewendiyên miletê Kurd bû li Bexda. Xwe min bi xwe carekê ya min carekê ya guhdariya Mam Celal kirî gotî gelek xelkê wisa pê pê diyar e û pê xweş e pê tesewura wan wisa fikir diket. Serokkomar serokkomarî serokkomarî kirin li Iraqê geleke xweş e. Gotî bes wisa nîne. Erkekî gelekê bi zehmet e, tu serokkomarê vê Iraqê bî ku di vî barûdoxê ku Iraq tê re derbas dibe, tu di van wan qonaxê ku Iraq tê re derbas dibe. Bes ser hindê re Mam Celal yê bi nav û denga mirovekî serkirdekî bi wire bû, yê bi nav û denga hemî wexta nwêneratiya berjewendiyên miletê Kurd ya kirî û Mam Celal dîd û boçonek hebû bo Iraqê ewî wextî. Re'yê Mam Celal ew bû, Iraqeke seqamgîr, Iraqeke aram dê xizmeta Herêma Kurdistanê û miletê Kurd ête kirin. Iraqeke neye aram, Iraqeke neye seqamgîr hereşeye li ser Herêma Kurdistanê. Ev qewarê, ev qewarê ku xûna sedên hezarên şehîdên miletê Kurd, pêk hatî. Ev qewarê netîca xebat û têkoşana miletekî. Netîca çendîn nehametî ya. Mumkin nîne. Mam Celal qet li gel hindê nebû ev qeware bête têkdan an lawaz bit. El gel hindê bû divêt bête parastin. We şêwazê parastina vî qewarey jî dîtina wî ew bû êk ji wan cihêt ku ev qeware bête parastin siyasetkirine li Bexda. Êk ji wan cihêt ku bête para ev qeware bête parastin siyaset kirine li Bexda. We delîl jî bo hindê. Heta ku Mam Celal tenduristiya wî ya baş bû we serokkomar bû. Budce û şayestê darayiyê Herêma Kurdistanê bi rêkûpêkî bêy sergêjiyeke wisa yê hatî. Heta 2014 jî em em dişên bêjîn yê hatîn bêy ku sergêjî çêbin. Ew jî bê guman hîç gumanek têda nîne ev e dizivirte Hikma Mam Celal, zîrekiya Mam Celal, zîrekiya kesekê gengeşe ser tate kirin. Belê. Eva bi dîtina min zîrekiya Mam Celal bû. Eva hikmêt Mam Celal bûn. Ew serokatiya Mam Celal xwe gelek carî du sê cara min a bihîstî ji kesêt nêzîkî wî ewî digot min jî dê min gelek pê xweş ba noka ez jî li Hevlêrê ba me an li Silêmaniyê ba me li Herêma Kurdistanê ba me. Bes vêrê cihê xizmetê ye. Vêrê cihê xebatê ye. Vêrê cihê wê kê ye ku em nwêneratiya berjewendiyên miletê Kurd bikeyn. Dakokiyê ji berjewendiyên miletê Kurd bikeyn. Fe êk ji armancêt serekiyêt yêt çona Mam Celal bo Bexda we razî bûy bite serok komar bi derece êk wekû ez têdigehim Parastina qewarê Herêma Kurdistanê bûye û xizmetkirina xelkê bûye, nwênerayetîkirina berjewendiyên miletê Kurd bûye. Û bê guman wekû Serokkomar em hemî jî dizanîn û delîl jî bo hindê wekû min carekê li êkiş meqalekê ji meqalatêt erebî we tesrîhet tesrîhekê ji tesrîhêt yêt siyas sehafa erebîya ya Iraqê min xwend Sîstanî bi xwe jî Mam Celal bi nav kiribû Sammam, Sammam el Eman. Mam Celal ew nebû her tinê, her tinê parêzer bûye an jî dakoker bûye ji mafên miletê Kurd. Belku Mam Celal hemî şiyanêt xwe bi kar înan ku Iraq seqamgîr bit. Ku tewafiqeke waqiî li Iraqê bi tewafiqeke waqiî îdaredana Iraqê bête kirin. Dîtin û bo çonê twî ew bûn. Bo vî waqiê, vê qonaxa ku evro Iraq tê de, bi tinê ew tewafiqa siyasiya îctîmaî hil e û nabit ew ji berêk jî biçit. Ew tewafiqe di xizmeta pêkhatê di serekî de bûyne. Di xizmeta şîa jî de bûye. Ew tewafiqa mumkin e wekû ez tê digihim, ew ê tewafiqa wî digot rêgirî li zorîneya şîa jî dikir. Ew zorîneya şîa ku baladest nebit li ser biryara siyasiya ya Bexda. Û ew tewafiqa mafê sunna jî diparast. Û bêguman Herêma Kurdistanê jî heta wî wextî heta ku berî nexweş bikevit we Mafê Herêma Kurdistanê jî û rewşa Herêma Kurdistanê jî gelek gelek ya baş bû û ew sergêjiyê ku evro me heyn an di van çand salê çoyî de me heyn hemî ew nebûn. Zor giring. Mamosta dibêjin Xwedê jê razî Mam Celal heger kombûnek heba ya geleka mezin jî ba yan kêşên ku gelekên mezin bersîngî ban çi ya Şîe û Sinne û Kurd û ya hemî pêkhatên Îraqî baye yan jî hemû a Kurdî bi tenê baye li Hewlêrê yan Silêmaniyê baye. Mam Celal dest pê dikir bi gotina nukteyekê yan em bêjîn tiştekê xweş bûyekê ku li cewê wê teşenucata derkevin ew ê ku ew hemî bo hatîn bîtin êk hat bîtin yê pirr bîtin li dilê xwe bawer neke dê kengî kombûn dest pê ket Bo hekê ku ewa dilê wî de hemiyê bi dan te wêrê û bi êcizî ve li kombûnê derket. Bes bijît yanî dema Mam Celal çû di kombûnê de tiştekê wisa xweş digot esabê hemiya siviktir lê dadin. Eve çend wê çendê diyar ketin ku Mam Celal kesekê sade bû bi hukmê serokkomar e jî lê kesekê sade bû ez jiyanê de. Min beşdarî di kombûnê li wî astê bilind li Bexda wan min nekirîne ku ez Mam Celal ji nêzîk ve bibînim bes min Mam Celal yê dîtî kombûnê dî de kombûnê yê tir de li mustewayetê dî guman têda nîne êk sifatê êk sifatê ku Mam Celal de Mam Celal kesekî mutewazî bû kesekî sade bû و Hemî karêzmayekî siyasî li dinyayê hindek sîfatê têda yê taybet. Ez bawir dikem bi dîtina min ev sîfeta ya nukteke xweş an destpêkeke pêkenîn û bi hîvî û umêd eve êk sîfatê Mam Celal bûye. Wa mesela sadeya Mam Celal an jî yanî tewazua Mam Celal, Mam Celal. Min min dît serok komar bû, min dît di gelek haleta de min li Ewropa jî min dît, li Elmanya jî min dît û min li Bexda jî çend careka min ê dîtî. Prensîpê prensîpê mirovayetî Et Mam Celal de li def Mam Celal bi gelekê hêztir bû, bi hêztir bû ji prensîp û karê protokolî wekû serokkomar. Yanî ez şêm hindek nimûna bînim, gelek carî stafê wî wekû min bihîstî we min jî dît, ewî rê nedda stafê xwe gotî çi ye protokol û protokol hûn behsê protokol û protokol dikin. Gotî divêt em kar bikin, divêt xelkê bibînîn. Kabrayeke daxwaz kiriye me bibîbînît eva hawlatiyan eve Ez dê bînim bo nabînim. Hûn we wisa ez sêdayê xistîm di jiyaneke yê berteng de ez ne mumkin e wê qebûl bikim. Fe Mam Celal gelekê yê navûdeng e wê sadeyê, wê tewazi'ê we birader xelkê me jî hemî jî dizanin ev biraderê ku ji nêzîk ve Mam Celal dîtîn we Li Kurdistanê bi taybet û bi taybet xelkê me yê Kurdistanê li Kurdistanê Mam Celalê dît ji ber bedaxewa barûdoxê barûdoxê emnî li Bexdayê wisa nebû ku gelek gelek miletê me ji Herêma Kurdistanê xelkê Herêma Kurdistanê biçit li Bexda Mam Celal bibînit bes li Herêma Kurdistanê Mam Celal li vê Duhokê bûye tête bîra min destpêka sala not û 91 li ser 92 wextê Mam Celal Hatiye Kurdistanê û xelkê Duhokê û biraderê Duhokê û gelek rîspî û wekû dibêjin çînê çîn û tuwêjê yê civaka Badînan Mam Celal dîtî. Mam Celal intîbaeke wisa ye mezin e li pê xwe hêla ku xelk heta noke jî gelek carî ez gelek kesayetiyê Duhokê dibînim êketî jî nînin. Xelkê serbixwe ne و li gel partiyên dinê jî layenê diyên siyasî ne bi îcabeke baş behsê kesayetiya Mam Celal dikin. Gelek gelek bi îcabî behsê Mam Celal dikin. Mamosta Mam Celal di gelek dîdara de çinku wekû vîdyo hatiye yan em bijîn wekû deng hatiye Mam Celal behsê li hindê diket ku ez dê cihekê çêkem li Silêmaniyê bi wekî ku her kesekî rexneyek hebît El filane rojê li wî cihî rexna xwe bi azadane bêjîtin û rexnê yekem kes bêjîtin li min dest pê bikin. Pisyar ew e Mam Celal çend rêk daye û delîve xweş kiriye bo yek ku xelkeke bi azadane bijît. Rexnegir rexna xwe biket, rojnamevan karê xwe yê dirist biketin, rewşenbîr karê xwe yê dirist biket heke rexnê bigirî jî li kesê êkê jî bigirî ku Xwedê jê razî Mam Celal e. Eva rast e yanî Mam Celal li Parka Azadî Belê belê. Ew cihekê hey ku hemî kes şêt binvîsêt bi çitil wêrê paxivêt we gotî jî. Ji ber Mam Celal bawerî bi azadiyê hebû. We wekû ez tê digihim Mam Celal li ser binaxekî zanistî, fikrî baş iş azadiyê têgihiştibû û bi taybet jî iş azadiya siyasî. Mam Celal û Yekêtî Niştîmanî Kurdistanî azadî bibû êk ji prensîpêt esasiyêt bernameyê siyasiyê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanî. Fa azadiya siyasî we dîtina min ev rojî yanî mumkin e em ev nefşê yê noke ku di nav êketî de kar dikeyn we berdewamiyê bi rêbaza Mam Celal û hevalê wî bideyn êkiş prensîpêt ku bê guman ku ne cihê munaqeşê bit ku em berdewamiyê li ser deyn dê azadiya raderbirînê bit. Dê azadiya cora û cor bit. Bes divêt em hemî jî têbigehîn du sê tiştê heyn. Ev azadiya ku heta evro jî li nav civaka me, li Herêma Kurdistanê an jî Rojhilata Naverrast ku mijara danûstandinê ye. Divêt em gelek bi zîrekane we li ser binaxekî waqiî Evê mijarê bibînîn û evê mesela azadiyê, pirsgirêka azadiyê, sinûrêt azadiyê an jî mafêt mirovî. Bi rêya destûrekî bibînî. Divêt destûrek evî evê azadiyê an jî van azadiya divêt rêk bixet, rêk biêxit. Di nîveka hawlatî û di nîveka deselatê de. Ev bi tenê bi destûrî dê ête kirin. We êkiş erkêt ehzabên siyasî we bêguman em wekû yeketî êkiş erkêt me an jî êkiş bernamê me armancêt me yêt serekî destûreke bo Herêma Kurdistanê. We çavpêkeftineke berî çend heyveka jî de bi dirêjî min behsê vê meselê kir. Fe rêkxistina azadiya min mebestê min her azadiya siyasî nîne. Ez behsê rojnamenivîsekî bi tenê nakim ku ku meqalekê an jî twîterekê an jî du sê rêza li derekê binivîsit. Ez behsê azadiyayê dikim. Azadiyên coracor ke mirovê vî serdemî pêdiviya wî van azadiya ye. Ev azadiyene jî çênabit yêt reha bin. Wel hîç sistemekî demokratî li dinyayê azadiya reha nîne. Azadiya reha dê fewzayekê pêk înit. Çi heye ku evê azadiyê rêk biêxêt? Rêk rêkxistina vê azadiyê wê watayê nadet lêdana azadiyê ye. Nexêr. Em wekû Yekêtî Niştîmanî Kurdistan we Yekêtiya Damezray dest bi şoreşeya kirî bo azadiya têkoşay. Êkiş armancêt serekiyêt Damezrandina Yeketiya Niştîmanî Kurdistanî azadî bûye ke Mam Celal serkirdatiya wê şoreşê kiriye. Fe çu cara em ji azadiyê natirsîn we bo azadiyê dê têkoşîn, dê berdewamiyê jî vê têkoşanê deyn. Ew azadiya el hemî el hem el hemî buarê jiyanê mirovî pêdivî bi wê azadiyê ye. Bes divêt ew azadiya bêt ez dê dubare û sêbare jî bêjim. Ez hêvî dikim Layînên siyasî. Em we bikeyn, em we bikeyn. Ne layînên siyasî ji azadiyê bitirsin we ne hawlatiyê me jî muwatin an jî rojnamenivîs ta ku siyasî opozisyon an her kesekî hebit li vî welatî ji azadiyê ev sinûrêt azadiyê an jî ji azadiyê xelet têbigehit. Nexêr. Divêt em bi rêk û pêkî ji azadiyê têbigehîn, azadî pêdiviyeke serdem serdemê azadiyê ye. Ev serdeme jiyan bê azadî gelek gelek ya nexweş e. Muzaefatê wê, meşakilêt nebûna azadiyê bi gelekê bitir in, bi gelekê bi gelekê bitir in ji hebûna azadiyê. Divêt bêtirs em ji bo azadiyeke rêkxistî kar bikin. Mamosta demê min gelek kêmê mayî lê dê ez dê va her du pisyara jî her gehîn me cenabê te ew jî giringîdan bi neteweyên cuda cuda ewên Herêma Kurdistanê û Iraqê ji layê Mam Celalî ve çend giringî da hemî netewa ku kes hizir neketin li vêrê ew mêvan e ber û va jî hemî hizir bikin ku ew xudanê di vêrê ne. Mam Celal êk ji wan kesa bûye evê hîç munaqeşe bo nevêt. Hêve bo ve nîne. Munaqeşe bo nevêt. Mam Celal Êk ji wan kesa bûye an jî serkêşiya vî proseyê ya kirî. Her zû kesekî waqiî bûye we zû jî dan û îtîraf bi mafêt pêkhatêt ayînî û neteweyî kiriye. Û bo nimûne gelek carî me hemiya jî li televîzyonê Mam Celal bû serok komar jî heman boçon hebû we heke layînên siyasiyên Iraqê guhê xwe dabane Mam Celal, Mumkin e wez'ê Kerkûk noke bi wez'ekî dî be. Wez'ê Mûsilê bi rengekî dî be. Parêzgeha Mîsil, parêzgeha Neynewa, parêzgeha Kerkûk we her Şingarê jî bigire heta tu digehiye Xaneqîn ke madeke destûrî boya danayîn dibêjinê madda 140. Mam Celal êk ji wan serkirdeyên siyasiyên Iraqê bûye û Kurda jî gelek bi zîrekî, bi waqiî teamil li gel wê madeyê kirî û wan devereyê kirî. Fe hebûna pêkhatên ayînî û pêkhatên neteweyî li van devera divêt bête raçavkirin. We destpêka serhildanê, berî serhildanê jî Mam Celal li çiyayî bû. Terha behsê mafê wan pêkhata dikir. We Mam Celal li gel wê kê bû, Iraqeke bê ev pêkhatine ku mafê wan her destûrekî hebit de an her dest şêwazê deselatekî de mafê van nête diyarkirin ne mumkin e ne mumkin e. Şêwazê hukimraniyê şêwazekî tendurist bit. Mafê jinê û dîd û boçûna Xwedê jê razî cenabê Mam Celal û di heman dem de ya Êketiya Niştîmanî ya Kurdistanê jî. Êketî û bi Mam Celal çend şiya jin û zelam wekhev binit, wergirtina pile û posta de wekhev binit, di karî de wekhev binit jiyanê de. Çend rêk vekir ku jin xwe bibînît, ne ku jin kêmtir bîtin iş zelamî. Ez şêm evê jî bêjim, Mam Celal da ku kerê evî babetî bûye. El min ya bihîstî ji biraderêt nêzîkî an jî biraderêt nav şoreşê de çend el jiyana pêşmergayetiyê jî Mam Celal îhtîmam bi vî babetiya kiriye, bi mafê jinê ya kirî. Ji ber bi baweriya Mam Celal û evro êketî jî. We eve baweriyeke divêt bite baweriya xelkê. Em jê netirsîn. Mesela azadiya azadiya ya mirovî an jî azadiya jinê, mafê jinê. Divêt em jê netirsîn. Heke me bivêt me civakek an jî welatek î hevçerxe bit ku îtîbar bo me bête kirin, divêt em ê twaqiî bîn we em li gel hindê nînîn. Dîsa di vî buwarî jî de divêt em ê twaqiî bîn. Em temaşê civaka xwe bikeyn. Civaka me çi pêdivî ye? Miqawimatê civaka me çi ne? Mafê jinê divêt jin jinê maf hebin we Mam Celal heta di nav êketî jî de we li serdemê şoreşê jî li çiyay wekû min bihîstî berdewamî Mam Celal bergirî ji mafê jinê ya kirî we gelek viyaye jin bête pêş di hemî buwarê jiyanê de we Kongrê me yê Kongrê me yê êkê yê Yekêtî Niştîmanî Kurdistanî sala 1992 kota jî bo jina hate dan. We kota jina projeyê êketî bû. Li Herêma Kurdistanê we piştî gorankariyê 2003 jî piştî Mam Celal bûye serok komar her dubare projeyê Mam Celal bû kota jina. We heta ev rojî heta ev rojî êketî dê berdewam bitir li ser evî vê rêbaza Mam Celal. Kesayetî Berînyasê Kurd, mamosta û hevalê zor hêja mamosta Emîn Babeşêx, endamê Mekteba Siyasî ya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê. Zor zor spas bo te ku te ev delîve da me em dîdareka taybet gel cenabê te encam bideyn. Zor spas bo hewa jî. Zor spas. Bînerên berêz zor zor spas bo we jî ku hîn bînerên me bûn. Dîdareka dî de em dê bi hevdû şad bîn. Jêr çavdêriyê Xwedayê mezin.